Ну да, він сказав, що купив, поки тут залишить, типу. Firokên bêfirokevan yan jî dron ji berî dehan salên borî û heta niha têne bikarînan. Bikarînana dronên kontrolkirî bi pêlên radyoyê di şerê yekem ê cîhanê de hatine bikarînan. Lê şerê Ukrayna guherîn mezin bi ser da înan û rolê wê wekû çekekî taybet bo çekekî xwedan bandor û pir berbelav di şerên serdem de guhart. Dronên nûjen qebara wan biçûk e. Lê beşeka mezin di nav hêzên çekdarên wan welata digire ew ên bikar tîne û ev yeke di şerê Rûsya dijî Ukrayna diyar dibe. Endama NATO'ya Romanya di vê hefteyê de kevte ber hêrişeka droneka Rûsî. Ev bûyere bû eger ku zinga metirsiyê li tevaya Ewropa lê bide. Her ji dema destpêkirina şer pitir ji 20 dronên Rûsî derbasî sinûrê Polanda bûne û her wiha sinûrê pitir ji 10 welatên diyên Ewropa derbas kirîne. NATO'yê firokeyên F-35 û F-16 û sîstemê berevaniya Patriot bo ragirtina dronên Rûsî li Ewropa belav kiriye. Dronên cûrê FPV yek ji bihêztirîn dronên nûjen e û bi riya firokevanên li ser erdê têne kontrolkirin û digel vê çendê bihayê wê erzan e ku digihete 500 dolaran yan kêmtir.